جواتا پارێزگا دووکێ پەیکەرێنیە civotên bajêrvaniya rat kir. Koçlayê Wezareta Bajêrvanî û Geştûguzar ve hatbû pêşniyarkirin. Ev demekî de ku pêkînana pêkhatên bajêrvaniya li dîfiyasa ji mareseya sala 2009 ji desthilatên civatên parêzgehan e. El dîvgotina lijnên taybetmendên civata parêzgehê, Xedil parêzgeha dûkê hatiye kirin û rêzbendiya pileyên bajêrvaniya da cudahiyeka mezin navbera parêzgehên herêmê de heye. پشتی ما پیدا چونه که هیر الانجمن پارێزگehê divî peyrevî da kirî û nexasime. Taban rêzbendiya pileyên bajêrvaniya da hatiye kirin bû me diyar bî ku new'ebê edaleteke zor ya vê dabeşkirinê de heye berawer kir gel parêzgehê diyet Herêma Kurdistanê. Me ser astê Herêma Kurdistanê 6 pile nayabê heyn. Ji wan 6 pile nayabê yê şarewaniya 5 il Silêmaniyê êk il dihokê hevlêrê her duka. Me pile êk 14 ser astê Herêma Kurdistanê heyn. Ji wan 14 2 il dihokê 2 il hevlêrê 10 il Silêmaniyê. Ji ber hindê piştî me amarê Herêma Kurdistanê înan deynayne berdestê xwe û me rêja durist ya akinciyê parêzgeha dûkê qeza û nahî û şarûçkê tû ve deynaye berawer kirît gel parêzgehê dî bû me diyar bî ku istihqaqê parêzgeha dûkê gelek ji vê mestir e. Ji layê xwe ve rêveberê giştiyê bajêrvaniyal parêzgeha dûkê jî dibêjit me daxwaz kiriye hindek ji bajêrvaniyên me ku ji mara akincên wan zor in bibne planayab û bi vê çendê jî lijneka teknîkî hatiye pêkînan. Dihokê me jî daxwaz kiriye hinde belediyet me ku ji mara danîştê wat zor in bibne planaya paşêwey cihên dîtir çunke ev dê şol baştir pirê veçîto deşên bejdar bin encûmenê istişariyê wezaretê da û dubara spasiyawatiye min û ke em dê rînî nexwarê lijneka fenî hatiye çêkirin dê wî sêhatî hemî tedîlata serkeyn û encûmenê parêzgehê dê nivêsar dete wezaretê. Ev dîdevaniya karbedestên parêzgeha dûkê herdem Xedil dûkê hatiye kirin û dipitiriya yasa biryaran da dûk zerarmend bûye. Du mahî car jî peyrevê civatên bajêrvaniya da Xedil dûkê hatiye kirin û civata parêzgeha dûkê jî tanha ew peyrewe pesend nekiriye. Amed Bîfkanî, Kanalê Osmaniyê Peyam, Duhok.